bütün siyasi partilerin Partiya Çepa Kes ji ber ku cara ewil dikeve hilbijartinê mafê wê yê diyarkirina endamê lijneya ser sindoqan tune ye. Lê ew dikare bi fermî ser navê partiya xwe çavdêran bişîne ser sindoqan. Serokê Komîsyona Hilbijartinê yê Partiya Çepa Keskê Wanê öneriyê dibêje ku wan heya niha nêzî 6,000 çavdêr peyvîrdar kirine. Ser sistemekî em teze nû dikin işte buna dixebitin. Yani qedera 2 sal nîve em ser vê xewatê dikin. Ser müşahîta, ser sandiqê, ser xurula falan em xewatê me zû da em. Li Wanê 704,000 hilbijêr dê dengê xwe di 2284 sindoqan da bikar bînin. Öner dibêje ku wan li ser her sindoqan çavderên xwe an ku müşahitên xwe peyvîrdar kirine û ew bo hilbijartinê hazirin. Her sandıqekî müşahitek dibe sandıqê me tamamı müşahitê me naywan jî daye YSK'yê. Sa meytava işte naywan meytava jî sorumluyê me naywan jî daye işte sandıqa jî sandık kuruliyesi. Li gel propagandayên partiyan mijara herî girîngiya hilbijartinê ewlehiya sindoqaya. Wezîrê Karê Navxweyî Süleyman Soylu ku berbijarê AKP'ye heftiya borî gotibû ku çardê gulanê darbeya siyasî ye, lê partiyên muhalîf li hemberî vê daxuyanî gotin ku em nakevin şer, em dikevin hilbijartinê û bang li hilbijêran kirin ku ew di nava aramiyê da biçin ser sindoqan û dengê xwe bikar bînin. Li gel partiyên siyasî saziyên sivîl jî amadekariyên xwe bo ewlehiya hilbijartinê kirine. Yek ji van saziyan baroya Wanê ye. Van genelinde seçim güvenliğini sağlamak... Mel tevahiya bajêr nêzî sêsit parêzer peyvîrdar kirine û ew dê çavderiya pêvajoyan dengdanê û hejmartina dengan bikin. Eger bêhûqiyek pêk were, parêzer dê derheqê wê bûyerê da rapora bigire û bi lezgînî serî lijneya bilind hilbijartinê ya Wanê bide ku piskirêk zû were çareserkirin. Her wiha Komîsyona Hilbijartinê ya Partiya Çepa Kesk ya Wanê derheqê bikaranîna dengdanên da hilbijêrên xwe agahdar dike û bang li wan dike ku piştî dengdanê dengê xwe xweyî derbikevin. Banga me ew ji bo gelê me hemû bila sandiqê biçin rihê xwe bidin û wa sandiqa xweyî derkevin heta dawiya hilbijartinê ku em bigîjne encama xwe. Arif Aslan, Deng Amerika.